Yek îna Pêxember aleyhissalatu vesselam gotê key qemî deyn serê bid gotê erê wala ya Resulallah du dînarê li serê. Îna Pêxember aleyhissalatu vesselam gotî nibêj jê lê kem dest nibêj jê lê nakem. Sehabe teeccub bûn îna sehabekî Eba Qetade gotê ya Resulallah deynê wî geşte min. Îna nibêj lê kir. Subat ra Eba Qetade dî ve Pêxemberî aleyhissalatu vesselam gotê ya Eba Qetade te çi kir te deynê wî dove? Îna gotê ya Resulallah taze dihî bû. Subat ro dîsa Pêxemberî gote vê eleyhîsselatu wesselam hingî do bû ve, înan gotê ya Resûlullah mina do ve, gotî taze cildê wî lê sar bû ve. Ney bizanê bi ezabê dibî birên Pêxember eleyhîsselatu wesselam bêjtin, Nefsul mu'minî mu'elleqetun bideynihi hetta yuqza anhu. Ney nûke meselen êk bimrît ehlê biheştê ji bît. Hetta hotî şehîdî Xwedê Teala xira lê xweş dibît îlla deyn nebîtin. Ne'nî belkî ehlê biheştê bît dê te hepiskirin. Noşte biheştê carî heta deynê wî tê tevdanan. Carekê sehaba nav sehaba de Pêxember eleyhîsselatu wesselam gotî kî lêre bine mala filanî xira xwe kir kir îna piştî gotî yê hemê êke ya Resûlallah. Îna Pêxember eleyhîsselatu wesselam gotê Sahibukum me'sûrun bideynihi anil cenne. Ne'nî hatiye men'kirin li biheştê hepiskiriye heke hez ken qurtol ken bilo bişte bihestê heke nes teslîmî ezaba Xwedê Teala ken.